Vakit zanin Şahabedîn Sûreverdî filozofekî Kurd e û damezranerê feraseta felsefî a İşrakî. Baş e gelo Selahaddin Eyyûbî çima fermana kuştina Sûreverdî daye. Li gor rîvayetan navê Şahabedîn Sûreverdî Ahmed e. Ji ber baweriya xwe a dînî û felsefî hatiye kuştin. Û lewrê jî piştre bi navê kuştî hatiye bibiranîn. Sûreverdî di sala miladî 1155 de li Sûreverdê hatiye dinyayê. Li Maragayê ku nîzîkê Azerbaycanê ye, li cem Şeyx Mecdî dersên felsefe û fiqihê xwendiye. Şeyx Mecdî di heman demê de mamostetiya Fexrettin Razî jî kiriye. Sûreverdî hê di ciwaniya xwe de ilmên felsefe, kelam, fiqih û usûla fiqhê bi awayekî baş fêr bûye û xwe di wan mijaran de nîşan daye. Sûreverdî derketiye geş û gerên dûr û dirêj di wê naberê de li İran, Diyarbekir û Anadolê revîtiyê kiriye û di dawiyê de li Sûrî xwe gihandiye bajarê Helebê. Heleb wê demê di bin îdareya Zahîrê kurê Selahaddînê Eyyûbî de bûye. Zahîr bi xweşî pêşwaziyê lê kiriye û jê xwestiye ku beşdarê civînên ilmî bibe. Ji rîtî û zanîna xwe Sûreverdî di demekê gelek kin de baş hatiye naskirin û navdar bûye. Lêbelê hinek alimên wê demê gotine ku ramanên wî li dijî şeriatê ne. Zahîr ewilî wî parastiye û xwedî lê derketiye. Piştre dijminên wî çûne cem Selahaddînê Eyyûbî û giliya wî jê kirine û gotine ku xelqê ji rêya dîn derdixe. Li ser vê yekê Selahaddînê Eyyûbî fermana kuştina Sûreverdî daye, kurê xwe Zahîr û mîladî di sala 1119 de Sûreverdî li Helebê hatiye kuştin. Li gor rîvayetekî din jî dibêjin ku Sûreverdî nexwestiye ku bi darvekirinê were kuştin. Lêbelê piştre li ser dawxwaza wî bê xwarin, bê nan û bê av dihêlin û piştî demekê Sûreverdî ji birçînan dimre. Piştî mirina wî hinekan bi xirabî û xezebî behsa wî kirine û hinekan jî bi rehmet behsa wî kirine û gotine ku ew welî ye. Derbarê nasandina felsefa wî de berhema wî a herî giring Hikmetül İşrak e û li Şîrazê hatiye çapkirin. Ev berhem ji aliyê Kutbettin Şirazî ve hatiye şîrovekirin. Berhemekî wî adin jî Kitap el Telvihat el Levhiyye vel Arşiyye ye, ev berhem jî ji aliyê Henry Korhînî ve hatiye weşandin. Felsefeya İşrakî ku Sûreverdî damezraner û nûnerê wê herî sereke ye, felsefeyek bijartekere. Di vê felsefeyê de bandûra dînê zerdeştî gelek zêde ye ku ronahî û tariyê mîna dû esasên bingehîn dibîne. Her wiha rola hermetîzm û platonparêziya nû jî di pêkhatina vê felsefeyê de gelek mezin in. Ji hinek aliyan ve dîsa meriv dema ku li felsefeyê hûr dibe, meriv li ramanên Platon, Aristoteles, Empedokles û Protagorosî rast tê, lêbelê ji hêla rêbazê ve sîstema İşrakî bi temamî dijberê sîstema Aristotelesî ye. Guman nîne ku felsefeya İşrakî xwediyê wesfên İslamî ye û li ser felsefeya Sûreverdî bandûra mîstîkên İslamî gelek kûr û zêde ne. Lêbelê rahmetli Şerafeddîn Yeltkayayî dibêje ku li ser felsefeya İşrakî bandûra unsurên İslamî qet tune û wa zenkiriye ku İbn Bakkê jî endamekî dibistana İşrakîyê ye. Ev angaşt nerastin. Çünkü ayane ku İşrakî felsefeyeke şerqiye û li ser vê felsefeyê bandûra dînê zerdeştî gelek mezine. Hatta vê radeyê ku hinek peyvên zend avestayê jî di felsefeya İşrakî de hatine bikaranîn. Lêbelê ew dijminatiya ronahî û tariyê û serbixwetiya wan a ku di dînê zerdeştî de heye, di felsefeya İşrakî de ne de heman rewşê de ne. Bereva jiya wê ew dû hêz meydarê hevin. Tarî li hemberê ronahiyê xwedê hestên dilînî ye. Tarî dema nêzî ronahiyê dibe, ji tarîtiya xwe kêm dibe. Derbarê vê meseleyê de filozofê İşrakî Qur'anê mîna delîl nîşan daye û çend ayetên ku vê yekê desîjan dikin jî raberkiriye. Yek, Xwedê alîkariya bawermendan dike, wan ji tariyê rizgar dike û digihîne ronahiyê. Dostên çêrbazan jî şeytan e. Ew jî wan ji ronahiyê derdixe û dav dide tariyê. Ew hebalên dojehê ne. Ew dê heta hetayê li wir bin û dê nema bikar bin jê derkevin. Dido,
خودی به اراده خو وانج تاری رزگارد که و دگینه روغراییه. آیان کو فیلزوف ابن باکه نجی دبستانه اشراقیه. او عقل پارێزە و زیاتر dibin bandora Aristoteles tê maye. Baştire ku meriv wî mîna endamekî dibistana meşaiye kabul bike. Ji bilî vê yekê em dizanin ku İbn Bakke li Endülüsê mezûn bûye û beriya Sûreverdî miriye. Felsefeya İşrakî ku ji alê Sûreverdî ve hatiye damezrandin ji ber ku Xwediyê gelek unsurên şerqî bi navê el-hikmet al-maşraqiye واتە بناوی فلسفeya şerqî jî hatiye nasîn. İşrak hem keşf û hem jî xuyabûnê watê zuhûrê îfade dike. Çawa ku roj bi derketina xwe re rê li dîtina nesneyan vedike işraka manevî yan jî feraset jî bi rêya bestê gelek marîfetan dide mirovan. Wateya işraqê derketina rojê yan jî cihê ku roj jê dertê ye. Bêguman rê û rêbazên felsefeya işraqî ji dibistana meşaiyê cuda ne. İşraqî giringiyê dide keşf û ferasetê û felsefeya meşaiyê jî giringiyê zêdetir de akıl û tetkîkê. Lêbelê işraqî parêzan di gelek mijaran de ji meşaî parêzan sûd wergirtine. Em jî dikarin mîna ku Sûreverdî ji bîkar aniye işraqê di wateya xuyabûn, biriqîn û herka nûrên aqlî de bikar bînin.